Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê Edûlê Eyşa lê lê wayê. Ereba em dilê were te. Qurbana va çemê Diyarbekir. Gedi lori, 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 Jemberim lori, lori. Faris peki, çuari derviş peki, derviş peki, radı bu serpe. Faris peki, digo derviş peki, dilemi de be, secara dilemi de be. Zebidem تسد بس يجدبي سد كحيلي سري دولة سد مية دوتني سد مية فروتني هر چار زارت بزوجين مجيلي تني بدم بنفشا ناري ستر كابر وانگا سبim Nefşay gazala beni bana malam tene Lori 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 Jemberim lori lori oy lo. Gedi lori, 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 Jemberim lori, lori. Faris beki, Çuali ayni, ayni radı bu serpe. Faris beki, Golelele ayni. Hati mala meye mevane ki mevane abre Ne mevane xêre mevane şerê Wê bide me sed pezê ji devê Sed ki hêlî serê dewlê Sed miye dotinê sed miye firotinê Her çar zarê me bizewcîne jêlê Bidem binevşa narî Stêrka ver banga sibê Nefşay gazala berivana mala min tene Lori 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 Jemberim lori lori oy oy Thank. Gidî lorî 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 Jemberiyem lorî lorî Eynê diçû aliyê binefşê binefşê radibû ser pey Xurmî ketiye bejnê mîna baş bazirganekî bazirganê salê Binefşê got lê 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 dayê Ez ê kanî kim ji kaniyê dora Diyarbekir 44 kanî derbûne ji dorê Emrê min ê zewcandinê Eger ez ê bizewcim nakim ji xeynî jemberiyê mîrê Hekarya li darê dinê Belan cotê tajiya berde ji merezê cotê kewan berde ji qefesê Belay ser sing û berê min re bela Ebdala Xwedê bike seydê Oy nêçîrê oy Lorî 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 Jemberiyem lorî lorî oy lo. Ey dest û hestê we sax bin. Êvara we bi xêr, guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM bernameya Milk û Saman anha û li me guhdar dikin û li me temaşe dikin li ser weşana zindî jî rûpela êzgehê Bûyer Erebî pêla 103.5 pêla FM bername jî nuh dest pê kiriye heftaneyê bernameyek huneriyê taybet Em hunermendên ku folklorê kurdî dibêjin, em tînin dikin mêvanê vê bernameyê û ji bo guhdar û temaşevan û hizkiriyên programê û hizkiriyên Êzgeha Bûyer em van stranan diyarî we dikin. Ji Qamişlo, ji navenda Êzgeha Bûyerê Fêm silav û rêz ji we re hene. Karmendên Bûyerê Fêm, xebatkarên wê jî li ser kontrolê û li ser weşana zindî. Mêvanê me vê heftiyê mêvanekî ezîz e, xelkê bajarê Qamişloyê Hunermend Yasîn Botan hûn ê destûrê bidin me ku em xêratina wî bikin û vê ekîba me yî hazir jî em ê bi xêratina we bikin. Mamoste Yasîn tu bi xêrê hatî. Xêrê hatî ser sera û ser çava gelek spas. Ev derfeta mezin giranbuha we dayî me ku îro bûne mêvanê radyoya we gelek spas. Silav û rêz ji vir ji hemû temaşevanên hêjarê ki xesên hundirê rojava de ê ji dervî rojava silav û rêz hurmet û gelekî gelekî ez memnûn im. Silavê xwe ji bajarê Qamişlo ji her kesî ku îro me temaşe dike ez dişînim. Gelek spas, bi xêratina we carekê din dikim. Kanî Werxişo li ser amûreya ewdê, sazvan û her wiha Mehmûd Bavê Şiyar jî li ser ritmê jî ew ê jî îro hazir bin di stûdyoyê de bi xêratina we jî dikin. Ser çava hûn hatin, spas ji bo hatina we jî. Guhdarên delal ji xwe yên me dişopînin hêviya min ew e ku bername cihê razîbûna we be. Ji xwe ku hûn kêfxweş bin jî hûn dikaribin lînka programê li ser rûpelê xwe jî bi par ve bikin ta hezkiriyên vê bernameyê û dost û hevalên we jî ji vê şevêrkê bê par nemînin. Em hêvîn ku em mêvanin sivik bin di şevbihêrka we de, şevbihêrkên ji bajarê Qamişlo em diyarî we dikin va stranên xweş. Mamoste Yasîn xwe bide naskirin, piştre em ê stranekê jê bibîzin. Xelkê bajarê Qamişloyê em vê tenê zanin. Lê ji kengî dayik bûyî û kengî dest pê kiriye bila ew ji me re bêje. Hêdî hêdî em ê bêhtir yanî xalên di jiyana wî de em ê bêhtir em ê pirs bikin. Lê em vê tenê dipirsin ana xelkê bajarê Qamişlo, taxa te, kengî lê dayik bûyî ji ku? Ez xelkê bajarê Qamişlo me, ji taxa Xerbî me. Sala 1972 ez dayî bûm, ez hatime jiyanê. Wekî tu çi? Belê, destpêka te kengî? Hema behremendiya muzîkê û dengbêjiyê. Bi rastî dema wextê destpêkê em diçûn dibistanê de ez hezkirinê muzîkê bûm. Yanî bêtirî xwe. Aram Dîkran min lê guhdar dikir taybet yanî stranê mîna Şivan Perwer mamoste yanî ez mijûl dibûm stranê wan gelekî jî bandor li min dikirin hem hestê wan î netewî hem hestê wan î ê gêrêlî têm dikir ez bav hatim girêdan min ji hunera kurdî pir hez dikir min ji xwe re wilo yanî min nedikir bengehek jê lê pê re pê re em tevlî koma bûn û em danûstandin bi hevalê xwe re û dostê xwe re. Em yanî giyan astekê dikarê bêjê em xwedî li hunera xwe û çanda xwe derkevin. Ji xwe hêdî hêdî em ê niha di nav re wê stran hebin, wê pirs hebin, me bêhtir ji guhdar û temaşevanan jî me mêvanê xwe bêhtir bidin naskirin. Niha me tiştekî din jî we bibîzin. Yanî strana ku got destpêkê de ya Cembelê jî yek pir hez dikim rastî. Gelek xweş bû destê we jî sax bin. Hûn ê çi diyarî guhdara bikin niha di rêzê de? Em ê bera li dinyayê mirin hebiya. Kal bûn, pîr bûn tune biya. Ev tiştekî pir xerab. Bi rastî yanî xityarî zor e. Erê wala zor e. Beyat, beyat la. Heyfa ciwantiyê ku xityarî bi didê. Kerem bî. Me bira Bera li dinyayê mirin hebiya kal bûn tu nebiya yê li min ay li min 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 ax û felek keçikê bela mala bavê te bê mirad ba gir ji mala bavê te rabe. Rabe ji du esr û pê de min xala xwe da te bi çavekî xayîn min meyze kir min zanîbû tiştekî di dilê te de ye. Min serê xwe ser çoga te danî tu ji Xwedê natirsî derd û kula ez kar kirim takî spî li riyê min dîtiye divê welatê karî ji min re nabî. Wele ne kalê. Bile ne kalim. Ez koçerim xira malim bê bergalim. Rêwî me bê dost û bê hevalim. Ka ji derd û dilê te pê dinalim diloy. Ay diloy dilo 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 dilo. Dilo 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 Ez dimirim lê yadê Nana wile dawiya me mirine Ez ditirsim gula çavê reşî bilek Li min re here qebr û goristanê. Li min biray Biray ro bala xwe didimê Rabin gelo dibêjin qirika kewa min î gozel. Qîzekî lê lê qîzekî lê. Serê qîzê zêrek lê lê zêrek lê. Serê qîzê zêrek lê lê zêrek lê. Serê qîzê zêrek lê lê û zêrek lê. Serê qîzê zêrek lê lê zêrek lê û Serê malê darek lê lê darek lê. Binê malê darek lê lê darek lê. Serê malê darek lê lê darek lê. Binê malê darek lê lê darek lê. Her saet xweş, dest û hestê we sax bin. Gelek memnûn, dengê we li dinê bê mamoste. Destxweşî ji bo Kanîwar û Mehmûd jî her hebin. Ji xwe ev jî ji folklorê kurdî ji ji sîska folklorê kurdî bi serê mal tiştên gelek xweş in di çanda me de di folklorê me de. Bawer im belkî yanî zengîntirîn folklor di aliyê strana de û di aliyê çanda xwezayî û jiyana rojane jî ez bawer im belkî miletê kurd bî yanî. Mirov lêkolînê li ser bike wê pir yanî ew ê be. Gelek tiştên xweş henin di nav Kurda de. Yanî di jiyana wan ya rojane de, di çûna wan de, di hatina wan de, di xwarinê wan de, di di gelek tiştên hûr hûr merov li ser bisekine bi rastî wê yanî mirov bi bi xelekê bi sala xelas nabin. Gelek xweş bû destê we sax be. Ji vê stranê jî hez dikin. Wek Yasîn Botan bêhtir em dixwazin hinekî dijî kar û barê we di destpêka em ez bawer im ji xwe hûn niha wek endam dikaribe xwe bide naskirin karê we yî xebata we di warê hunerê de niha serê çend sala ye hûn xebat dikin hûn karibe ji me re vê jî bêjin. Yanî ez tevlî Bêtirî xwe yanî meselê hunerî hatim girêdan ez tevlîbûna xwe ji Koma Botan ez ji sala notî de ez endamê vê komê me. Em bi hevalê xwe re mil bi mil sekinîne. Rast e car carna em piçekî dûr dibûn em vedigeriyan dîse li Şamê ji Koma Raperîn di wextê ku ez me eskeriya xwe jî dikir du sal û nîvê xwe jî em di Koma Raperîn de bûn. Yanî herî em nêzîkî hunerê bûn. Bi rastî Koma Botan kar karekî tije, karekî dagirtî ji aliyê hunerê de hem li aliyê gerîlî hem li aliyê şorişgerî hem li aliyê netewî. Ji xwe ji bo wilo jî navê te navê komê hat girêdan yanî hezkirina me ji wê koma me re ji hevalê me re Gelek hevalên me mil bi mil me huner dikir, di hundirê wê komê de şehîd ketin yanî bi rastî yanî hêjayî ku miro navê wê komê bike paşnavê xwe yanî e. Emrek me di hundirê wê komê derbas kir. Yanî karê komê ana bêtirî xwe em hazirîn ya klîpna dikin. Klîpin hen em di rojevê de ne. Em ê van nûçeyên xweş me ev ê mêvan bihêlin di. Te behs kir mamoste te got ser mesela hunera kurdî, çanda kurdî meselen ev çîrokê wilo dibêjin. Bawer bik çima hunera kurdî tije yî, çima kontura kurdî tije yî. Her bûyerek di hundirê jiyana gelê kurd de derbas bûye, bûye huner. Rast. Bûye huner yanî. Yanî ew civakê dengbêjî dema ku şeş saet û heft saet distrand, televîzyon tune bû, Facebook tune bû, tiştê ro tune bûn. Şevêr gûn kar dikirin ku dinya şev dibû dihatin malê, şîva xwe dixwarin diçûn ode. Odê oda axeyê heger muxtarê gundê lê rûdişin şevêrekê dengbêjiyê dikirin. Ew dengbêjî jî şeş saet heft saet bûyerek e. Bûyerek derbas bûye ew bûyeraya yanî wer girandine meselê hunerî û seranî û dengbêjî dibêjin. Tiştê ku hiştî ku bêtirî xwe gelê me yanî zimanê xwe Yanî hîfa ser zimanê xwe kiriye, ser kontra xwe kiriye, ev dengbêjiya me ye. Yanî ew meselê tu bêjî dîroknasê me, nivîskarê me got tiştê me binivîsîn tune bû mixabin. Ev dengbêjî bû mîna nivîskar ji me re, bû mîna dîroknasî, dîroknasiyê jiyana gelê Kurd tev di diriya wê wan dengbêjiyê de pêşkêşî mileta dikirin. Rast e. Ji temaşevanan re silav û rêz ji we re hene. Em mêvanê xelekê hunermend Yasîn Botan, xelkê bajarê Qamişloyê. Ji xwe xeleka me jî me nih me nih dest pê kiriye vayê dubarekirina wê jî roja duşembê yê hevalê me kontrolê jî okê didin. Roja duşembê li ser weşana zindî eynî demê de tê dubarekirin. Bavê Hozan, Raniya Seydo, Diya Arzîv, hunermend Kanî Mihemed silavek şîne dibêje silavê min ji bo te û mêvanê te jî. Û ji bo hevjîna wî diya Emîr û keça wî Hêlya dibêje stranekê wallah nizam hingî em westiyan em ê bi strana ku bê diyarkirin em ê bi dengê Mamoste Yasîn diyarî we bikin. Silav ji bo çi kesê li me temaşe dike em gelek kêfxweş in dema ku şopînerê me ji dervî welat me dişopînin. Nîbavê Hozan ji Bêrûdê li me temaşe dike kanî hunermend kekê me yî hêja ji Almanyayê. Cihê razîbûna me ji xwe di vê de ye. Em kêfxweş in wexta ku hûn li me li me temaşe dikin. Hêviya me ew e ku em di riya vê bernameyê de stranekê windayî bidin diyarkirin. Yanî tiştekî ku di çanda me de windayî bi em bidin diyarkirin. Mebesta me ji vê bernameyê ev e bi rastî. Hêdî hêdî jî ji xwe em ber bi bi strana diçin. Em bêhtir ez dixwazim bi strana derbas bi bi rastî. Hûn çi diyarî guhdara bikin em ê em ê em ê pê kêfxweş bin. Kere bikin. Temam hazir in. Em rê Abdalî. Ebdalî Zînê qurban Çiya digotin hemî çiyan e li min, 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 li min. Qurban çiya digotî hemî çiyan e. Çavê reşî belek xelk û alemê Xwedê zanin tim û tim bela ne li min. Ewrê reş û tarî. Ewrê reş û tarî xwe berdabû serê kela zinara Mêrdînê. Ebdalmanim yemanê mirî Bendewarim yeman Xirab zemanim Zeynê qurban heyran li min ez nemînim Kevokim ley ley Kevokim ley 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 Meşim vay vay Aşıqê lê çavê reşim vay vay Wez maşuqê lê çavê reşim vay vay. Meş dimeşim way way li ser bana û bin bana Meş dimeşim way way aşiqê lêlê keçika keleşim way way Wez maşuqê lêlê portê keleşim way way Diyarbekira şewitî Ay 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 Diyarbekira şewitî ser berjêre qurbanê. Ay ay ay. Kabukim ley ley, kabukim ley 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 Kavuka spî me way way Wez dixwînim way way Li ser bana û bin bana Meş dimeşim way way Aşiqê lêlê keçika keleşim way way Wez maşuqê lêlê xurtê keleşim way way. Way deng her hebî û saet xweş dengê we li dinê bê. Kevokê jî ji stranên ku nayê dubarekirin di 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 hunera kurdî de yanî çend stran hene wek min dî cara ewilî kevokê stran hene ku û nêrgiz gelek stran hene yanî melî wek te got Kengî bê gotin xweş e. Kengî bê gotin Rast. û yanî wek bûyî navnîşanek yanî ev ji gelek xweş bû dest xweş bi. Gelek spas. Hemza, Cîhan, Hêvî tev di silav ji we gişare. Şadî Tildarî hunermendê delal êvara te jî bi xêr be. Ji vir hetanî bi Dêrikê em silavê xwe ji te re dişînin. Kêfxweş in win jî li me temaşe dikin divê silav û rêz. Ji xwe silav û rêzî ji we re jî hene. Hunermendekî dengxweş û ciwan e. Em bi hêvî in ku ew jî derfet pêr çêbibe rojekê ew jî bibe mêwanê me ji herêma Dêrikê. Mamoste ji xwe di berî ku em derbasî xelekê jî bibin behsa Klîpek we hebû, ez bawer im ez stranek te bû bûrind tomar kirî, behsa wê bikî ji me re, te ji gotinê kê bûn, awazê kê bûn, ku tomar kir? Ew me tomar kir li cem Studya Zinar, Kurdo Rabe. Ew dema wextê ku meselê me ENKS û PYD û tev dem ev çîrok mîrokê ku serê me roj yanî yanî bi rastî gerek ew qeyd û bend û ew sînor mînor navbera me re gerek tune bin, em Kurd in yanî. Em Te xwest di riya wê stranê de Di riya wê stranê de bangewaziyekê. xwest bangewazîk bê sînor. Yanî cudayî partiya, cudayî siyasetê em Kurd in. Yanî Kurdo rabe, dem dereng e, hawir dor me şer û ceng e. Gotinê te bûn ê kê bûn? Gotin û awaz yê min bûn. Her bijî. Yanî di wê rast bi wê hest dikim yanî min dixwest bangewaziya ji gelê Kurd yanî em Tev li hev bicivin. Em hemû tiştê xwe deyn alîkî tenê em di Kurdistanê difikirin, em di netewa xwe difikirin, di zimanê xwe de, di çanda xwe de, di hunera xwe de em yek hev bicivin. Kengî em bûn xwedî welat wê çaxê her yek hilbijartinekî de dikeve bere derkeve. Ez bêjim vê yanî bê sînor me re berî hemû tiştî kurdayetî, Kurdistaniyê deynê ber çavê xwe ji pê de di hundirê nava te de Te yanî bîr û baweriyê te bi çi riyê tê, bi çi siyasetê tê ew ya bi cudayî. Bes a muhim yanî wek dibêje bil bendil erîc bi ereb dibêjin dibê netewî Kurd Kurdistan. Rast e. Ji bilî wê te ti stran tomar kirine ê ê te bi taybet mesela? Min di hundirê komê de qeyd kirine ew sivik çû buhara min qeyd kiriye ew ê di stran de wek cuda Ji nivîsandinê te bûn yan mesela? Na hinek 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 awaz hinek nivîsandinê min bûn hinek awaz jî ê heval me hebûn me bi hev re alîkar û me dikir. Di nava van karê xwe babê te te di koma botan de hûn derketin ji dervî Rojava we Newroz li wir darxistine meselen? Êm xwe hevalê min xwe derketin yanî derfet êm derfetê min piçekî ewlo zehmetî cem heye. Hevalê me çûn yanî mesela ê got çûn Reqa ê got çûn Libnanê ana hevala min Nisrîn silav û rêz. Silavê me jî hene jî. Çû Newroza Şamê Libnanê de Newroz kir. Çû Mosko Rûsya wê jekê jî. Bêvîn înşallah rojên bê wê jî derfet we jî re bin gon jî tevlî wan bibin. Yanî bi vî rengî wekî di hevkariyê me bi hev re wekî hunermend e wekî dir jî ew Bengîn Efrînî jî ew strana Asayîş çêkiribû em tê de beşdar bûn. Beşdar bûn, belê rast e. Stranên ê wilo yanî komî em bêtirî xwe me cî tê digirtî. Parêzer Gulal Kasanî dem baş dem dema we xweş bi mamoste Îma silav ji bo te jî kek mamoste û dibêje silavê xwe ji mêvanê te re. Strana kevokê pir xweş e. Ew jî jê razî kêfa xwe anî. Em kêfxweş in û jî li me temaşe dikin. Mamoste Ebdulselam, mamosteyê min dibistanê bû, şagirtî wî bûm. Silav ji te re ji vir hetanî welatê xerîbiyê jî. Em hêdî hêdî hunermendê xwe nas dikin, hêdî hêdî em strana ji wa dibihîzin. Gelkî ji kêfxweş im her du hevalên me yî delal Kanîwar û Mehmûd jî hazir in. Keda wa jî em berbiçav dikin. Ji xwe bername me got folklorî ye. Em îro behsa folklor dikin. Em stranekê di bibîzin, piştre em ê hinekî behsa folklor û nifşên nû em ê bikin. Ka bê çi mamosta Yasîn wê diyarî we bike? Li vir hebûn beyat. Li vir hebûn. La. Ev jî ji stranê mamostê hunermendê mezin Feqê Teyra ye. Belê. Beyat la. Li vir hebûn gundeke şîn hemî dar û ber. Li navînê çavîkî çûk av jê dan der. Li vir hebû jinên bedew bi kincên rengîn. Xortên ciwan gelek hêvî dil dijîn. Ax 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 dûrê xemgîn. Darên buharê buharî gewrî sor dibûn. Kal li hevdûn diciviyan di desta de qelûn. Li vir hebûn jinên bedew teşî diristin. Dengên zelal stranên xweş dilûrandin û ax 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 dilê xemgîn. Ere gulê. Derê çi xweş e, dilê min ji te re geş e, deriyê malê ber malê hûrik hûrik dimeşe. Ere gulê çi xweş e, dilê min ji te re geş e, deriyê malê ber malê hûrik hûrik dimeşe. Porzerîna min can, çavê te mercan, ez ji te re heyran, lê yeman neman. Bang dikim çima nayê, por serê çima nayê, wa çavê reşkirî nade malê dinyayê. Bang dikim çima nayê, por serê çima nayê, wa çavê reşkirî nade malê dinyayê. Por serîna min can, çavê te mercan, ez ji te re heyran. Lê eman eman Porzerîna min can Çavê te mercan Ez ji te re heyran Lê eman eman. Îşev esman sahî ye, heyfa belê danî ye, wa çavê te mizgînî, xeber ji min re anî ye. Îşev esman sahî ye, heyfa melê danî ye, wa çavê te mizgînî, xeber ji min re anî ye. Porzerîna min can, çavê te mercan, ez ji te re heyran lê eman neman. Porzerîna min can, çavê te mercan, ez ji te re heyran lê eman neman. Dest xweş deng lê dinê bê. Dîsa jî dibêjin çi qas em ji stranê folklor bêjin çi qas gelek xweş in. Îca şêwazê we her deverek û her heremik jî rengê wê heye, tamek wê heye. Xwezaya Kurdistanê fireyê kanî war çawa yanî deştin kanî, newal, cobar yanî heta heta navê wan jî li her deverê tune ye ha yanî em bêjin dî em bêjin li Erebistanê Çola beyar e. Rast. Ha. Yanî gelek Yanî ew tu tişta ku tu bihêle ku ku hestê te hunerê bike tune yî. Bedewbûna Kurdistanê bûyî bela serê wê ji xwe va mamoste. Bedewbûna wê bûyî bela serê wê. Yanî ev ji bo tiştî neyar ji heme alî bênê dê Dirketine bedewbûna wê, ser erd û bin erdê wê, dolmendbûna wê, xweşbûna çiyayê wê. Ê ev bûyî bela serê wê ma mixabin yanî. Bi ava xwe, bi çiyayê xwe, bi bi hemû tiştê xwe, bi xwezaya xwe Kurdistan zengîn e û her wiha jî ji xwe bêguman bi xelkê xwe jî, bi bi pêkhateyên xwe jî zengîn e. Em kêfxweş in û li me temaşe dikin Mihemed Hesen Civan Hemza jî silav ji bo tev da jî kesên li me temaşe dikin. Bernameya Milk û Samanê heftaneyê huneriyê û bi taybet filiklorê kurdî li ser vê masê Turkê va hunermenda em ji we re vedikin û ji xwe strana ji diyarî we dikin bi dengê xwe û balîkariya ji xwe grûpa me hazir jî destxweşî bi wan. Hunermend Yasîn Botan mêvanê xelekê yê ji xwe hêdî hêdî jî em ji nêz ve wî nas dikin. Kes zarokê te ev meseleya hunerê girtî? Xwedê keçek min heye roj dayê navê wê na ew piçekî ji hunerê hez dike û dengê wê jî baş e. Ez piçekî ew meselê ana dixwînê xwendina xwe de mijûl bûye. Her serkeftî be Ez derfetê înşallah. didê me yanî meselê fêrbûna sazê em deng jî ez Baş e. bes ana piçekî bi xwendina xwe mijûl Berê bûye. bêtir e. Ez bêtir derfet dê me hebes heya xwendina xwe las ke jê pê dibêhim ku ji hunerê jî baş bala. Înşallah hêviya serkeftinê Gelek spas. jê jî dixwazim di demên Pêş de jî hem di xwendina xwe jî serkeftî be û hem jî di warê muzîkê jî serkeftî be. Pirsa xwe yî ku ez dixwazim wê bikim wek niha hûn jî kesek ji hunera filiklor hez dikin. Gotinek te yanî keça te ku tu şîretekê lê bikî tê tê çi bêjî ji bo filiklorê kurdî, ji bo çand û filiklora kurdî? Yanî ana ez. Ez jêr dibêjim, di destpêka hunerê de, di destpêka fêrbûna te ji hunerê re dengbêjiyê bikir. Aha. Yanî dema wextê ku tu dengbêjiyê di xurt bê, wekî tu stranê ritmî her kes karê bêjê. Eywa. Her kes karê bi kar bînê, deng xweş bê, ne xweş bê ne gelekî yanî muhim e. A muhim dengbêjî di wir de bedewbûna deng, xurtbûna deng û ya dijî a a herî giring Mero xwedî li çanda xwe û hunera xwe derdikeve û mero pêş xelkê xê bi rengekî xweştir yanî bi rengekî meselen zanistî bi ilmî mero pêş xelkê xê ev qeyse çand wek ku me ji te re got çand û xeleka çand û hunera kurdî veşartî. Diva bi hinek ji me bêtirî xwe hunermendê me vê hunerê pêş xelkê kin. Yanî em dibînin cana ser ragihandina ser meselê Facebookê wana ew hinin hin jinin hene jinek heyî Frensî dema bi Kurdî distirê û sazê dixê hin jinin hene ew bêtirê xwe Brazîlî ne Kenedî ne bi strana a a kavok em dibêjê nizam ça bandor bandor dike. Ê şîreta herî ewil ez ji keça xwe dibêjim ez dibêjim dengbêjî bigir. Dengbêjiyê bigir, ji ber ku dengbêjiya kurdî gelekî fireh e. Meselê qirik, meselê eda, meselê deng, meselê bedewbûna deng heya kijan astê tu karî bê deng bilind bikê, tu daxê, tê dibilîzê. Ema meselê stranê ritmî her kesê karî bi kar bîne. Mana xwe di vê şîretê jî li hemû nifşên nuh jî dike ev ekîd. Ya vaya bêguman yanî Ez dibêjim, ez dibêjim ana ez belkî dijmin ne tenê bi tivingê şerê te dike. Yanî tu bixwazî gelekî tune bikê, miletekî tune bikê, çand û huner, hunera wî tune bike. Wê winda bik, bi li halê xwe yê herê. Yanî ew got berê ana ji te re got yanî tiştê hiştî got kurd ser nigê xwe bimîne ew hunera wî hiştî. Ew stranê dengbêjiyê hiştî got hunera kurdî û zimanê kurdî bimîne. Tu bixwazî miletekî qir bikê, tune bikê, çand û hunera wî. Gerek em jî vî tiştî, em aştîxwaz in, em ne şerxwaz in, heya ji me tê. Bes heta ku şer neyê ber deriyê me em şer nakin, bawer bik. Em kurd însan in, aştîxwaz in. Gerek em hunera xwe xwedî derkevin, çanda xwe xwedî derkevin. Em jî ne ku em şerê wan bikin, em hunera xwe li pêş xin. Çanda xwe, kultura xwe li pêş xin, xwedî lê derkevin. Banga me ji kesên ku dest bi hunerê dikin û nih Nû xwe fêrî hunerê dikin, xwedî bi xwedî li çanda xwe û hunera xwe derkevin. Bêtirî xwe dengbêjî, dengbêjî, dengbêjî. Her bijî. Hûn ê çi diyarî guhdara bikin, çi di rêzê de heyûn e? Em Bo me bêjin. Em heya sibêhê bêjin Erê rast e, xelas nabe. Bilbilo em bêjin tu dibêj sol. Ay lê lê gidî wayê bilbilo. Lê bayê lê kirî hêlîn te xira kiro. Perîşano sêwîyo mehaciro. Bêlîna Ketî bilbil oy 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 oy. Ay lê lê gidî wayê bilbil oy. Lê bayê lê kirî hêlîn te xira kir oy. Perîşano sêwîyo mehacir oy. Bi hesreta hêlîna kevî bilbil oy. Ay lê lê gidî wayê bilbilo ax û ax Ti çima wisa maye bê dar û şax Bêrîşanî guneyî tu mayî sêwî Ji welatê xwe derketî tu mayî rê. Aylê gidî wayê bilbiloy Lê bayê lê xistî hêrîn tev xira kiroy Perîşano sêwîyo mehaciroy Bi hesreta hêrîna ketî bilbiloy. Ay dil ay dil dilolo Te digo çi bi digo wilolo Wek derbas bû weka do Heya ez hêriyan lo Ay dil ay dil dilolo Te digo çi bi digo wilolo Wek derbas bû weka do Heya ez hêriyan lo Ha! Ay dilê dilê xurtanî gelek tiştê xweş danî min digo qey tu bi zimanî lê kurmancî nizanî Ay dilê dilê xurtanî Gelek tiştê xweş danî min digo qey tu bi zimanî lê kurmancî nizanî Ay dil ay dil dilalo te digo çim digo wilolo Wext derbas bû weka do heya ez heriyam lo. Ay dil ay dil dil dêşe Dil kezebe digivêşe Kes nizane çi dêşe Kes nizane bi çi êşe Ay dil ay dil dil dêşe Dil kezebe digivêşe Kes nizane çi dêşe Kes nizane bi çi êşe Ay dil ay dil dilolo Te digo çim digo wilolo Wext derbas bû weka do Heya ez heriyan lo. Ay dil ay dil dilê geş Te dî gelek tiştê xweş Me yek dikir 106 Xera kir kezebareş Ay dil ay dil dilê geş Te dî gelek tiştê xweş Me yek dikir 106 Xera kir kezebareş Ay dil ay dil dilolo Te digo çim digo wilolo Wext derbas bû weka do Heya ez hêniyam lo Ay dil ay dil dilolo Te digo çim digo wilolo Wext derbas bû weka do Heya ez hêniyam lo. Ay tu ne helê dengê te li dinê bê dest xweş bi. Silav ji bo çi kesê li me temaşe dike, silav û rêz ji bo we jî. Ji xwe name gelek hene jî silav ji bo we em kêfxweş in. Ji xwe silavê grûpê û mêvanê me jî tev da ji we re hene. Ji xwe keça te jî dibêje her ehle baba. Silavê me ji te re hene jî înşallah rojek bê golo em we jî bibînin mêvan li ser bernameya jî. Rojda silav ji bo te jî xwişka delal hunermenda pêşerojê. Ji xwe em hêdî hêdî dema me çawa diqede mirov li saetê dinere ki çawa ber bi saetkê ve dire di destê me ji mêvanê me nabe destê me jî ji temaşevana jî nabe. Em kêfxweş in ku îro hûn hazir bûn di dirê vê bernameyê de. Ji xwe Berî ku ez xatir û spasiyê û her tiştî bêjim, wê stranek bi dawî bibe, ji xwe ka bê çi bûn li ser çi hazir dikin. Kêfxweş im îro mamoste Yasîn Botan mêvanê Xelekê bû, bernameya Milk û Saman. Kesek ji wan kesên ku hezkiriyê hunera resen e, hezkiriyê folklorê kurdî ye. Hetanî ji me bê ku em mêvanekî bînin û kesekî golo xwedan erk bi dihêla folklorê kurdî di xwe dibînin xwedî erk û diparêze, em wan tînin hazir dikin di dirê vê bernameyê dê ji bo we. Va stranan dibêjin. Destxweşî bo kek Kanîwar her bijî ji te re jî Mehmûd Bavê Şiyar destxweş. Her du hevkarê min jî Arîno Palo û ji xwe Lîloz û Ebû Bûrin Lorîn Osman silav ji bo te jî. Ji xwe ez bo re bûm Îmad Xelef. Dûbarekirina vê xelekê jî wê roja duşembê di eynî demê de bê dûbarekirin. Em ê Derfetê di mamoste bê çi dibêje ji bo we jî û stranekê ji xwe wê bi dawî bike. Mike pê re yî ew çi ji bo we dibêje axaftinek wî heyî dawî hebe kerem bike mamoste. Gelek spas mamoste, gelek spas. Silav û rêz ji bo te û hemû karmendên Bûyer TV. Gelek spas. Bûyer yanî demê pêş inşallah wê bêtî. İnşallah. Yanî bê hemdîm derket bes bi rastî dibêje sabqa sadqa wila ereb dibêje. Bûyer FM yanî ez bi rastî ez ji hezkirinê we me û ji temaşevanê we me ne ne ku eno pesindanî yanî ev waya heqîqeteke rastiyeke ez dibêjim. Gelek spas ji we re ez îro ev derfeta mezin we da me ku ez bûm mêvanê we. Silav û rêz ji hemû kesên me guhdar kirin. Ez ji war dibêjim hêviyên me carekî din xwedî li hunera xwe û li çanda xwe derkevin ta ku em jî wek xelkê em bi serkeftî bin, em jî bibin xwedî welat. Carekî din silav û rêz, silav û rêz. Em em çi bêjin? Em ê tenê hiştim. Tenê hiştim. Dilî şev çima çû? Eş sor. Em we bi tenê nahêlin. Her. Teniştim îşevay dil çima çû Wî ez kuştim îşevay dil çima çû Rabe peykevay dil zûyî werîne Ez viriştim îşevay dil çima çû Şev çû ma tu êdî hew têlo Ez ranasim kengî bî te xew têlo Xanî bûye zindan tê de ranasim Tev qîrîn û nalîn tev de tew têlo Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min. Dembil dibir carek mişter nedgona Ter û kur kir carek mişter nedgona Çima rojê eşqa wisa kin bûne Dem min çil kir carek mişter nedgona Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min Ay dil ay dil ay dil dilê min Ay dil ay dil ay dil ay dil emrê min Bazê min oy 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 Berika Mêrdînê berikî dozey Bazê min oy Çayê qerej daxaz şewitî ser deyî xuze xuze oy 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 Bazê min oy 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 oy. Şev çû mat û êdî hewtêlo. Hewtêlo. Ez ranazim kengî bi te xewtêlo. Xewtêlo. Xanî bûye zindan tê de ranazim. Ranazim. Tev qîrîn û nalîn tev de dewtêlo. Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê edûlê Eyşa lê lê wayê. Ereba emrê were te. Qurbana bahçeli Diyarbakır.